Jixwe em wek jin dibêjin Rêbertî ji bo me giyan e, dil e. Her Rêbertî di her dilê me de ye û erê nêv me de jiyan nake lê bes ema dilê me de ye. Taybet jî dilê me jinan de ye. Panzê Sibatê jî te ye roja reş. Roja reş di Rojhilata Navîn de her kesî ev roja reş ji bo wan hemûyan e. Hetanî ku rêberê me azad nebe em wek jin jî em azad nabin. Rêbertî ji xwe meselen çawa hetanî ku rêbertî azad nebe em azad nabin, em ê her tim li ser piya bine. Ji bo jin fikir û felsefeyê Rêber Apo nexwînin, belav nebe. Ji xwe 15 Şibatê jî nêzik hat. Ji bo me hemû cîhanê bi taybet ji bo jinê roja reş e, roja tarî ye. Rêber Apo ji bo jinê hezar gotin, hezar nivîsandin nivîsand. Ji bo azadiya jinê, ji bo ku jin xwe nas bike, ji bo jin mafê xwe bistîne. Ji bo azadiya Rêber Apo wê her tim jî dengê me bilind be û çi kar çi ew were ser milî me ji bo Rêber Apo em ê her tim li kolana bine jî li deran bine jî ji bo ji bo xwe azad bikin ji bo Rêberê xwe jî azad bikin. Bi rastî di vê rojê de di panzdehê Şibatê de belkî berî wê jî ji nehê Cotmehê de di sala 1998an de Komplokî navnetewî hate destpêkirin bi destê hemû dewletên navnetewî. Di serkêşiya wê de jî faşîsta Tirk li ser Rêber Apo êdî komplo hate destpêkirin. Di panzdehê Şibata sala 1999 de Rêber Apo hate girtin bi destê faşîsta Tirk û hevkarên wî. Bi rastî jî ev dibe 25 sal li ser vê komployê re derbas dibe. Em ta vê deqê jî dibînin hemû dewletên navnetewî, hemû kesayetên ku behsa mafê mirovan dikin, kesayetên ku behsa her tiştî dikin ku demê mijar taybet dibe Rêber Apo bêdeng dimînin.